Encumena Jina Partiya Sûriya Pêşerojê û Desteya Jina Rêveberiya Xweser li bajarê Reqa panelek bi dirûşma Azadî, mafê mirovan û misogerkirina parastina civaka exlaqî û siyasî organîze kir. Di panelê de endamên saziyên Rêveberiya Xweser, Encumena Sivîl a Reqa û rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn. Di panelê de axaftin hatin kirin û tê de destnîşan bi rola jinan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û piştgiriya jinan di tevahî qadan de hate kirin. Panel du rûniştinan di nav xwe de digire. Ya yekem, girîngiya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan, ya duyem jî binpêkirinên li Sûriyê dê bên nîqaşkirin. Piştî her du mijar werin nîqaşkirin dê panel bi encamnameyekê jî bi dawî bibe.